بهلکبتا چ ڕۆژڤەگەرە کۆچبارکردنا هەردوو پاکراوانان نێچیروان محەممەد عتا ji gundê girê reş yê bi serdevera Dêrikê û li Başûrê Kurdistanê çû ber dilovaniya Xwedê di şerê navbera pêşmergên Rojava da û çeteyên Daişê û zêrevan Ekrem Mizûrî ji gundê Soran yê li Başûrê Kurdistanê û li bajarê Kûbanê yê li Rojavayê Kurdistanê çû ber dilovaniya Xwedê. Rêxistina dihokiya Parta Demokratîk Kurdisan Sûriya ev bîranîn li hola Kongira ya li kampa Domîz li darxist. Bi bejdarbûna hejmarek berferah ji heval û endamên Parta Demokratîk Kurdisan Sûriya û penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampa Domîz. Wêrêzdar Salhî Mecîd endamê serkirdayetiya Parta Demokratîk Kurdisanê Iraq û bi nemala herdû pakrawanan Nêçîrvan محەممەد عتا û zêrevan Ekrem Mizûrî. Ez Nêçîrvan û şehîd Nêçîrvan û şehîd Zêrevan Mizûrî qurbaniya vê axê dikim. Axa Serokê Netewî Mes'ûdê Berzanî û Serokê Netewî Rahmetî Mela Mustafa Berzanî ez axa Kurdistanê pîroz dikim ji vê dê heta her çar parçeyê Kurdistanê. İru ez bi navê malbata şehîd Zêrevan em bejdar bûne li çirûrojiya şehîd Nêçîrvan îru ku xelkê Rûşavayê Kurdistanê Rûşavayê Kurdistanê hat Başûrê Kurdistanê li Askê Mûsil xwe kira qurbanî û bil muqabilî şehîd Zêrevan li Başûrê Kurdistanê çû Rûşavayê Kurdistanê xwe kira giyanê xwe kira qurbanî. Em zû spasiya Partî Demokratîk Kurdistan dikin rêxistina dohokê ku hesta bi sazdana vê çilrûjiyê bû şehîd Nêçîrvan û şehîd Zêrevan li kampa Domîz. Şehîd Nêçîrvan û şehîd Zêrevan birayetî yekbûna Kurdî nîşan da belê ku çi cudahî di navbera Kurda daniye li her çar parçeyekê Kurdistanê bê cudahî. Belê evroka bîreweriya çirrojiya du şehîdê qehreman şehîd Zêrevan ji devera Soran û her wiha şehîd Nêçîrvan ji Rojavayê Kurdistanê. Me wekû Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya bi erkê xwe zanî rêxistina dihokê ku em çirrojiya ve herdû pehlewana li bîr bînin ji bo ku ve herdû qehremanên pêşmergeyê û cangûriyên Kurdistanê bûne take nimûne ya hevgirtin û hevrêziya gelê Kurd. Xwîna wan ji Başûr û Rojava tevlî hev bû ji bo yekrêziya gelê me di xebata û bizava gelê Kurd ji bo azadiyê û serxebûna gelê Kurdistanê. Evan her du qehreman careke dî tekez kir bo tevayî cîhanê ku gelê Kurd êdî serê xwe bo zilmê naçemînê wê hevgirtî bê wê xebata xwe û bi xwîna xwe ya pîroz karê xwe berdewam bikin heta azadiya gelê Kurdistanê. Ne tenê xelkê Rojavayê Kurdistanê giyanê xwe dikine qurban bo xaka herêma Kurdistanê. Di heman demê de xelkên Başûrê Kurdistanê jî giyanê xwe dikine qurban bo axa Rojavayê Kurdistanê. Lewra çi rojvegera van herdû pakrawanan li hola Domîz tê li darxistin. Cemîl Osê, Ark, Kampa Domîz.